Zebûra 21. Serverê sazbenda ra, Zebûra David. Xudan, pê qewata te padşa şa dibe û azadkirina te ra çi qasî gul dide. Te ya dilê wî da wî, xastina devê wî nana nekir. Tu bereketa qenc va rastî wî hatî û tacê zêrê safî danî serê wî. Ewî jî ji te xwest, te rojê di dirêje herheyê danê. Rûmeta wî mezin e pê xilaskirina te. Qedr û hurmet te danî serê wî. Te duayê heta hetayê ser wî da baran. Dîndara xewa te ew eşq û şa kir. Çimkî padşayê Xwedan da guman e. Saya heba yê herî jorin wê nelikume. Destê te yê bigihîje hemû dijminê te, destê te yê rastê bigihîje yê dijene te. Gava tu kewş bî, tê wan bikî mîna kûra tendûrê. Xwedanê hêrsa xwe da wan inda ke û agir alawê wan hûfî xa ke. Tê koka wan ji dinê bînî û zireta wan jî nav mervayê. Wan xwest xirabiyê li te bikin, şêwir derxistin, lê ew yek wan re li hev nehat. Tê revê wan xî, tîrkewanê xwe bikişînî nav çavê wan. Xwedano, qewata xwe va tu bilind be, em ê bistirin şikiriyê bidine zoraya te.